Dembaş bînerên Paytext Mîdya. Dîsan careke dî kesek an ku hawlatiyek ku fermanberê êk ji rêveberiyên qeza Akrê ye. Kuşmekê zûrê welatiyan an ku xelkê Akrê bi hêceta wê yekê ku dê bo miameleyan pêket û pareyê wan a zêde ken xwariye. Min bi xwe jî beriya çend xulekekên kêm peywendî bi kesekê kir ku carê nexwest ez amajê bi navê wî kem. Da diyar kirin ku eger çi çareserî bû nehatine kirin ew dê şit bû me axivî jî çend rojên dahatî. Lê wî kesî bo min vî awayî babet wisa behs kiriye. Got ew kese ku fermanberekê rêveberiyeka qeza Akrê ye. Daxwaz ji xelkî kiriye meselen ew bire pareyekî bînin û da ku ew kiryareka bazirganî yan ku muamele wê biket û sal bi sal yan heyv bi heyv Wî bi re parey bo zêde ketin an ku qazancekê darayî bigehînte wî lanê. Wî da diyarkirin ev babete derkewtiye ku fêlbazî li wî hatiye kirin. Bi tinê wî nêzîkî 20 heta 25 defterên wî li wî kesî ne. Da diyar da diyarkirin jî ku hindî ew niyasît yanî gelek nimûneyên wekî wî ku pareyê wan jî gelek ji wê rêjê jî ziyatir e ku Em bêjin ew jimara hatiye behskirin yanî heta babet gihiştiye bi sedan defteran jî yanî babet heta wî hedî belav bûye. Dîv ew zanyariyên destmekeftî ew fermanberê em bêjin rêveberiya hikûmî Akrê de yanî nahête dîtin, nahête berçavkirin. Ew kesê ku parê wan jî nik me ragihand ku sibahî ew dê çine beramber Ew fermangeha an ew rêveberiya ku ew kes tê de em bêjîn erkê xwe dewamê diketin di daxwaza mafê xwe jê kin. Eger hat û kêşeya wan nehate çareserkirin ew dê hemî hemiyan kom vekin û çine dadgehê û skalayê tomar kin û ji bo dezgehên ragihandinê rastî û duristiya babetî bi awayekî fermî dê behs kin û skalayê li ser wî kesî Tomar ken ku da diyarkirin yanî parekî gelekê zûrê wan a fêlbazî xariye.